Rabbul Alemîn Azze ve Cel ayeteka pîroz da behsê pêxemberî kedin aleyhî selat ve selam û eger mirov evê ayetê ser xwe tetbîq biketin jiyana mirovî temamen dihête gorîn û dê mirov dîf rêbaza pêxemberî aleyhî selat ve selam çîtin û di rêbaza pêxemberî silavêt Xwedê ser bin nadete paş. Xwedê Teala dibêjîtin, Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrrecîm, Leqed kâne lekum fî resûlîllahî uswetun heseneh limen kâne yercullâhe vel yewmel âxir ve zekerallâhe kesîrâ. Xwedê Teala dibêjîtin, Pêxember aleyhîsselatu wesselam uswetun heseneh. Qudwe ye. Divêtin mirov çav pêxemberî biketin aleyhîsselatu wesselam. Çav jiyana wî biketin. Sehketê kanê pêxemberî aleyhîsselatu wesselam çişmeviya ye. Sehketa exlaqê wî, sehketa rêveçûna wî, sehketa xwarina wî, sehketa libasê wî, sehketa serederya wî, serederya wî digel biçîka, serederya wî digel danemra, serederya wî digel afreta, Serederya wî gel muşrika, serederya wî gel yehûdiya, serederya wî gel xeyrî bisulmana kanê çawa bî û çawa Pêxemberî aleyhî selat we selam eve nîşa me daye. Uswetun hesene divêt em çav Pêxemberî bikin aleyhî selat we selam, çav exlaqê Pêxemberî bikin silavêt Xwedê ser bin. Eve ye Pêxemberê me aleyhî selat we selam. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de behsê leşê pêxemberî yê kirî silavê di Xwedê ser bin. Behsê ezmanê wî yê kirî. Behsê dilê wî yê kirî. Behsê rabîna wî ya kirî. Û her êkê jî ayetê di Qur'anê ser heyn. Behsê çûna wî ya kirî. Eve ye pêxember aleyhî selat weselam. Eve ye evê wisa behsê pêxemberî bête kirin ku behsê ezmanê wî bête kirin, behsê dilê wî bête kirin, behsê rêveçûna wî bête kirin, çawa em çav pêxemberî nekin aleyhî selat weselam. Çawa em dîvçûna vî pêxemberî nekin, exlaqê wî nekin. Xwedê Teala çi dibêjîtin? Wema erselnake illa rehmeten lîlalemîn. Ya Muhammed me tu nehenartî illa rehm. Bo kê? Bo alemê hemiyê. Ne gotê rehm bo bisilmana tinê. Lîlalemîn ehlul luxe mulheq cem' muzekker salim e. Mulheq cem' muzekker salim yanî heme tişta xwe vekirî. Yanî Pêxember aleyhî selat we selam rehme xwe bo darûbera, bo heywaneta, bo muşrika, bo kafira û bo hemiya jî. Heve ye Pêxemberê me aleyhî selat we selam. We inneke le ala xuluqin azîm. Eger tu behsê rewiştî bikey, Pêxember aleyhî selat we selam ser rewiştî daye. We inneke le ala xuluqin azîm. Ya Muhammed eger behsê exlaq negotê ya Muhammed hema tu yê bi exlaqî. Gote eger behsê exlaqî bête kirin tu bi ser exlaqî dayî. Eger behsê rastgûyê bête kirin tu ser rastgûyê dayî. Eger behsê emanetî bête kirin tu ser emanetî dayî. Eve ye Pêxember aleyhî selat we selam. Pisyar dayika me Ayşayê kir gotê exlaqê pêxemberî çi bû? Gotê kane xuluquhul Quran. Exlaqê pêxemberî Quran bû. Quranek bû rêve çû. Yanî çawa Quranek bî rêve çû? Yanî her tiştekê Xwedê Teala gotî başî nîk pêxemberî hebûn silavêt Xwedê ser bin. Her tiştekê gotî bi xirabî û xwe lê bide paş, pêxemberiyê xwe lê da paş. Harîkariya feqîr û jara bike, harîkariya feqîr û jara kî. Destê hêtîma bigire, destê hêtîma girtî. Eslen pêxember xwe hêtîm. Xwe di qumarê bide baş, ereqê, zinayê, her tiştekê hebît. Pêxemberê aleyhî selatu weselam yê xwe lê da paş û ummeta xwe jî lê da paş. Exlaqê pêxemberî silavêt Xwedê ser bin, bên û gel exlaqê pêxemberî serederya wî gel bisulmana xeyrî bisulmana kanê çi bû. Heta zaroka. Yanî Pêxember aleyhî selat we selam eger zarokek hat ba Hesen û Husên hat ban dat mînberê hête xar û da çîtin Hesen û Husên ayînî danîte ser milêt xwe. Da kete milê xwe. Da bêjî te eve neviyên min in. Pêxemberî aleyhî selat we selam û heta sehabiya qesb mizgeftê vedikirin da biçîk bihên û bi xwe qesba bikin. Anîke biçîkey nayête mizgeftê bo sera hindek pîremêra, hindek dan emra, bo nivêja me me têk den. Tu bi Xwedê tu ji pêxemberî çêtir î. Biçîkek te nehêla mizgeftê ve. Em neşê nivêjê bikeyn. Lê eslen her biçîk biçîk e, çêrvî serdemî bin an yê serdemê pêxemberî bin aleyhî selatû wesselam. Biçîk lewanê biçîke da xapsê biket, da bê tu biçî, da bi xar det. Eve ye pêxember aleyhî selatû wesselam. Eger tu bû biçîkî xweş nekeyî, kafî û çarxane û cihêt ereqê qumarê teng bi xweş kin. Û her biçîkekê sebebî te ji mizgeftê bi derkevît û hindî neyê te mizgeftê tu yê gunehkarî. Ev exlaqê Pêxemberî aleyhî selat wesselam. Pêxemberî wisa nîşa me dayî. Exlaqê Pêxemberî gel hevjînê wî sere derya wî gel hevjînê wî Ayşa dibêjîtin Pêxember aleyhî selat wesselam demên mal ve ba şûlê malê dikir demê bang hat badan Daçîtin dîv gaziya bangî daçît û daçît nivêjê ket. Pêxember aleyhî selat we selam şev nivêjî dikirin û Ayşa cihê nivêja pêxemberî bî aleyhî selat we selam da nivêjê ket çîte sucdê da pêt Ayşayê girî dibete hêve û da çîte sucdê. Heve hecêkirina pêxemberî bî aleyhî selat we selam bo hevjînê wî. Rojekê ji roja ji exlaqê pêxemberî silavêt Xwedê ser bin. Carekê Eba Bekir tête ber derê Ayşayê û seh ketê Ayşayê dengê xwe yê pêxemberî bilind kirî. Dengê xwe ne şexsekê, pêxember e, qasidê Xwedê ye, reîsê dewletê ye. Xezîrê pêxemberî ye silavet Xwedê ser bin çawa kiça wî dengê xwe di pêxemberî bilind ket. Û tête jor xwe rat kêşîte Ayşayê da zillehekê lê det îna pêxember tête ber. Muhawilê dike bêjîte ya Resûlullah pêle da zillehekê lê dem da çi carê dîtir dengê xwe te bilind neke bêjîte ya Eba Bekir pêle. Îna demê Eba Bekir êcizî ve mal derkeftî Gotê Ayşa, Te dît? Te dît hê? Min nehêla pêxember, min nehêla babê te destê xwe bikete te. Eger min heşte nekiriba, do hêlim te biqutît. Îna Ayşa careka dî pêk hat neve, Eba Bekir zivrî ve seh ketê, dengê keniyê Ayşayê û pêxemberî silavêt Xwedê ser bin, yê tu mal bilind bît. Îna demê Eba Bekir hatî, dergeh qutay ku izna wî day, gotê kanê çawa hewe ez kirime nav şerê xwe da, wesa min bikene nav aştiya xwe jî da. Gotê kerem ke were. Eve exlaqê pêxemberî. Exlaqê pêxemberî eve bo her gaveka jinkek hat ba û Ayşayê nenyasî, dahêtin cihê wê danît. Û da qedrê wê girît û da danîte ser ava malê û da bi rêz ve, bi qedir ve da qedrê wê girît. Û demê çû ba Ayşa da bêjîtin ya Resûlullah, da bêjîtê belê, da bêjîtin ev e ke hatiye mala me, hosa tu qedir û qîmetê wê digirî. Da bêjîtin ev e hevalêt Xedîcayê ne, demê ya sax tate nîk me. Demê yasax tat nî Xedîca êrdinî te xarê sehbet kirin heve hevalê twê ne. Heve ye exlaqê pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Heve ye hejê kirina pêxemberî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam wefa bî gel dayika xwe. Amîna kiça Wehebî. Rojekê ji roja Pêxember aleyhîsselatu wesselam gel hindek hevalêt xwe qesta kîrê diketin, qesta qebrekê diket. Qebreke yê kevn e. Yanî çendîn salê seve çûy. Nêzîkî 40 salayê seve çûy. Îna demê çîte ser qebrî hind kete girî, hind kete girî Pêxember aleyhî selatû weselam heta hevalêt rex û dûrê tû jî dikene girî. Îna demê giriya Pêxemberî aleyhî selatû weselam rawestiyay, sehabiya pisyar li jê kir, gotê ya Resûlullah, gotê belê, gotê eve çi qebre tu wisa sedkeye girî? Gotê eve qebrê dayika min e. Eve qebrê dayika min e, min izin Xwedê Teala stand ku ez bêm sera qebrê dayika xwe bidem, gotê Xwedê Teala izna min da. Gotê bes ez hatime ser qebrî min izin Rebbil Alemînî stand ku ez dua bo dayika xwe bikem, gotê Xwedê Teala izna min neda, gotê ber hindê ez ê dikeme girî. Erê dayika te eve çend sal e emrê Xwedê kiriye? Erê tu çî sera dayika xwe dey wefa em bo dayika te ne heyva tu yê zikê xwe de hewandî. Evî babî eger dayikê ne heyva tu zikê xwe de hewanbî, evî babî emrê hemiyê tu yê dilê xwe de hewandî. Tu boş sera dayika xwe nadeyî, eva wefat kirî, tu boş xêra gel nakeyî. Eve ye exlaqê Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Yê bo dayika xwe dikete girî ku berî 40 sala, 50 sala yê wefat kirî. Ve inneke le'ala xuluqin azîm. Pêxember eleyhî selatû weselam eger êk nesax biba çû serat da. Pêxember eleyhî selatû weselam baştirîn kes bû gel cîranê xwe. Heta neyê bisilman jî ba. Eve zarokekê Yehûdî ye û demê nesax boy Pêxember aleyhî selatû weselam çû sera evî zarokê Yehûdî bidet. Demê çûye nîk gotê eslîm, gotê bisilman bibe. Îna evî zarokî berê xwe da babê xwe. Gotê eslîm, bisilman bibe. Gotê evî zarokî berê xwe da babê xwe. Îna dîmayîkê ve babeyî gotê guhê xwe bide Ebal Qasim. Kanê Ebal Qasim çi dibêjî te te wê bike. Îna gotê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Gel axifnê Xwedê Teala emrê xwe lê stand. Îna Pêxember aleyhî selatû weselam gotê Elhemdulîllah eve dîmahîka emrê xwe bisilman bû û çû biheştê. Pêxember aleyhî selatû weselam exlaqê wî eve bû. Pêxember carekê ji cara demê Se'dê kurê Ubadey nesax bît û çît berê xwe dete Se'dî êşa wî gelek û geleka sergiran bûy. Îna pêxember her du çava dikete girî bû kê? Bû Se'dê kurê Ubadeyî. Rojeka dî çî tenî Se'dê kurê Ubadeyî û çi dergê wan qutît, bêjîtin Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatû. Îna xwe yek caba pêxemberî nadet. Cara duyê dibêjîtin Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatû. Xwe yek caba pêxemberî nadet. Cara sêr bêjîtin Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatû. Xilas izin sê care. Demê pêxember da çît îna Se'dê kurê Ubadey gotê we aleykum esselam we rehmetullahî we berekatû. Gotê boçî min silavî hewe dikir hewe caba min neda. Gotê ez Xwedê sîn xwe min ewê nefsa min destî da ya Resûlullah. Gotê bi Xwedê min hal te hebû, demê te silav kir, bes bereketa silava te me cab neda me digotê da gelek selawata bidete ser me. Da gelek silava bidete ser me. Heve bî Pêxember aleyhissalatu vesselam. Guhê xwe bide gotina Zeydî demê Qureyşiya girtî. Zeyd û bin û Dusenne. Demê çûne şerekê xiyanet sehabiyet pêxemberî kir aleyhî selatû wesselam sê sehabiyet pêxemberî silavêt Xwedê ser bin kefne destê kê de kefne destê Qureyşiya de û kafira de îna ewana gotê evan her sêka dê beyne Mekkeyê firoşîn. Abdullah ye, Zeyd e, Xubeyb e. Abdullah zanî dê çîte Mekkehê dihête kuştin, hema Abdullah hetwêrê şîrê xwe heland û şerê wan kir. Ew hedukê dîtir girtin, dest û pêt wan girtin. û berev kîrê ve? Berev Mekkehê ve. Demê Zeyd geştiye Mekkehê û firotî û nexweştirîn eşkence da ber Zeyd û Xubeybî. Sehke hejêkirina van bû Pêxemberê aleyhî selatû weselam. Sehke exlaqê wan gel Pêxemberê silavêt Xwedê ser bin. Wesa Zeyd ezab da, êşand, heta dilgirtî dibû. Subhanallah. Îna gotê hukmê vî çiya sêdaredan e. Demê Zeyd biriye Ten'îmê ku çendekê ji Mekkeyê dîr e û hemî lê kom bûn û Eba Sufyan hêşta bisilman nebûye. Gote Zeydî, gotê ya Zeyd, gotê belê, gotê tu heskey anîke tu nav mala xwe de bay û nav eyalê xwe de bay û Pêxember eleyhî selat weselam cihê te ba. Gotê tu çi dibêjî? Gotê wellahî ez hes nakem Pêxember eleyhî selat weselam anîke cihê min de ba û ez hes nakem tirye biçîte pêt Pêxemberî re eleyhî selat weselam vêca dê çawa hes kem anîke Pêxember cihê min ba. Îna Eba Sufyanî axifne kir, gotê min nedîtiye kesek wekî hevalê Pêxemberî Muhemedî heş Muhemedî bike. Debê Xubeyb înay, Xubeyb jî gelek ezab da. Îna demê îna dawî jî sêdare den. Îna Xubeybî gotê bes min daxwaziyeka şewe hey. Gotê çi daxwazî ye? Gotê bes pêlin ez dest nivêja xwe bişom û du ruk'et sunnet bikim. Gotê bila em dê vê daxwaziya te bi cih înîn. Îna Xubeybî dest nivêja xwe şişt û çûn nivêjekê da bi xuşû. Bes demê çûye tê de destpêkê pîçey xwe vehêla. Îna piştî hinkî pîçey serî kir. Demê nivêja xwe serî kirî û silava mila vedayî, gotê bi Xwedê min viya ez lîqaa Rebbil Alemîn bim û gel Xwedê Teala baxvim û di xuşû bim, gotê bes ez neşiyam, da nebêjin hê hevalê Pêxemberî eleyhî selatu weselam tirsin. Îna Xubeyb sêdare da dest û pêtû girtin û bi tîra danayê û bi rima danayê heta Xubeyb Berî wefat ket û berê xwe da rex û dûrê xwe. Gotib Xweda çi hevalê pêxemberî nabînim eleyhî selatû weselam. Ez kesê nabînim selawata min, silava min geyte kê, geynî te Muhemmedî eleyhî selatû weselam. Her wê gavê da Xwedê Teala wehî bo pêxemberî firê kir eleyhî selatû weselam, gotê ya Resûlullah, gotê belê, gotê Xubeyb yê selawata dete ser te û hal û meselêt Xubeybî ev e ne. Îna pêxemberî gotê we eleyhî selam, kî dê çît Xubeybî dengê sêdarê da înî te derê. Îna Mîqdadî û Zubeyrî gotê em dê çî nînîn. Xubeyb hêla sêdarê ve heta ew hedo çûn Xubeyb înaye derê. Eve bî Pêxember aleyhî selatû weselam. Eve bî hecêkirina wan bû Pêxemberî. Eve ye Pêxember, eve ye nexweşiyê dîtîn, te'ba dîtî, wesyana dîtî. Anîke endekê teyn çi qedr û qîmetî nadane Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Pêxemberê te aleyhî selatû weselam hêtîmî mezin bû. Sê sala dana Hîsarê heta hindek demê çûbane destnivêjê, destnivêja wan netat, îna dengê dengê tiştekê hat, sehkenê tiştekê heywanî ye, cildê heywanî ye. Eve çend e Pêxemberî aleyhî selatû weselam sehabiya zad nexwariye, yê di bin Hîsarê ve îna çû da agirî û xwar. Pêxember aleyhî selatû weselam ber xelkê Mekkehê revî. Ço nî Qureyşa ber Qureyşa revî. Çûn Medînê minafiqa îs'aca wî kir. Sihir lê kir, jehr dayê. Û Pêxember aleyhî selatû weselam demê fetha Mekkehê kirî berê xwe bide gotina Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Hemiyê di bin destê te ve ya Resûlullah eve çi exlaqa te hey, eve çi gotina te hey. Ve inneke leala xuluqin azîm. Demê çûye Mekkehê û Mekkeh kevtiye destê wî de. Axifne kir, divêtin a ev axifne bi zêrî hat banivîsîn. Ya Resûlullah çend îs'aca te kirî, çend nexweşiyê digihandîne te. Hêr û rêvî kir hêştirê danayne ser pişta te. Toza havêtiye ser serê te. Yê hatîn dest qitka te wa danay. Îna Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam got, Îzhebû fe'entumut tulaqa. Dê herin min hîn hemî efî kirin. Ev ye exlaqê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Ev ye xweştiviyê te. Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Divê tu jî dîf exlaqê wî biçî, dîf gotinê tu wî biçî, kanê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam çi ji te divêt? Wellahî çi tiştê xirab Pêxemberî bo te negotiye. Here pisyara wan mirova bike. Ev ê çûne Medînê, demê çin silav kene Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam, bêjine Esselamu aleyke ya Resûlullah, wellahî wekî biçîka dikene girî. Demê çine di rewza Pêxemberî de aleyhîsselatu wesselam berê xwe de wana wellahî wekî biçîka dikene girî. Bo ji ber şewqa Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Sehabiyek hat, sehabiyê Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam yê têtin û xwe Pêxemberî werket aleyhîsselatu wesselam. Gotê xêr e te çi ye? Gotê wellahî ya Resûlullah min viya ez te bînim û şewq bo min çêbî ez bêm te bînim. Erê ez nizanim cehnem yanî roja qiyametê dê gel te da bim yan ne. Ev bîn sehabiyê pêxemberî û ev bî exlaqê wan. Hindî behsê exlaqê pêxemberî bikin aleyhîsselatu wesselam xilas nabî. Çimkî Xwedê Teala wesfeka bo pêxemberî gotî wê wesfê mezintir nînin, Ve inneke leala xuluqin azîm.